Dema dibête behsa serbixwebûna Kurdistanê û encamdana referandomê, Êzidî berî her pêkhateke dî tekeziyê li ser wê çandê dikin ku ew pêdivî bi dewletekê ne da ku jiyana wan biparêze û careke dî ew karasatê bi ser de hatîn dubare nebin. Lê digel vê çandê de jî tekeziyê li ser wê çandê dikin ku mafên wan yên olî û her mafekî dî bê li Kurdistanê de diparastî bin. Ragihandina dewletê berjewenda gelê me ya dîrok û şahidê vê çendê jî ku ew robarê xûnê hatine rêtin, ew bi hezarata şehîd me dayîn, ew enfalê serê me hatin. Ev hemû egerê vê çendê bû ku me dewleteke xwe nîne. Êzidî jî wekû nom li pêşiyê îşaret pê dayî jî wekû pêkhateke serekî hukmê coxrafiya Êzidiya ez di wê baweriyê de me ke miletê here here qazanc, miletê here bitir bi destkefta dest xwe ve bînit Êzidiyê me ne. Ji ber ku geleka gerê wê hene. Ez dibînim ji aliyê coxrafî ve sinûrê me yê parastin gelek erdê Êzidiya heta niha îhtîmal destê nek Ereba de rexa Şingarê Li dîf wiyan sinûrê di Kurdistanê bêne danan ez pê baweriyê de me ew maf dê zivirin. Ji aliyê aborî ve mîzaniyê taybetê bi wan ê texsîskirin, projeyê stratejî li deverê Êzdiya dêne duristkirin ya dî jî ji aliyê komelatî ve jî ê girtineke nav Êzdiya de dê çêbit ku bi êk dewletê ve bin, êk dewletê de bin ne ku hindek bi ser Iraqê ve bin, hindek bi ser dewleteke dî ve ev jî navbirina Êzdiya ye. Ez dibînim wekû Êzidî erkê me Heke erkê xelkê me yê Kurdistanê êdî erkekî neteweyî bit, niştîmanî bit, ê me êzdî erkekî neteweyî, niştîmanî hemî ayînî ye jî. Ev xwe Kurdistan welatê Êzîdiya ye. Êzîdiya 74 filman bi ser wan hatîne sera vê Kurdistana rengîn, sera vê axa pîroz û Êzîdî heke bijîn jiyana wan jî dil Kurdistanê bitin. Çunkî Êzîdî girêdaye Lalişê ve. Laliş li Kurdistanê ye. Mala Mîrê Êzîdiya li Kurdistanê ye. Mala Babê Şêxê Êzîdiya li Kurdistanê ye. Çend nîşangehên Êzîdiya û xas û çakên wan hemû di Kurdistanê de ne. Li vê derê yefere bo Êzîdiya li Kurdistanê bin û li Kurdistanê bimînin ka ola wan bimînitin. Ez bi xwe piştevanê Kurdistanê me û Kurdistanê gelek a bo me kirî û em ji bîr nakin û Em qenciyê di Kurda ji bîr nakin û demê xelkê Şingarê û yê welatî hemû revîn pêşewaziya wan kir û ez no li gel dengdana dewleta Kurdistanê yê razî me û ez bi xwe dengê xwe didem Kurdistan bîte dewlet. Ez dibînim wextê em li Êzidiyatiyê dirênin Êzidiya beşê herî resenê Kurdistanê ye. Evan Êzidiya çîk vî miletî Dirêjiya dîrokê xebat û qurbanî dayne sebaret evê exê. Dagîrkera roj li pê rojê heta îro roj em wê berxwedaniyê dikin. Îro roj derfeteke zêrîn wa beramberî wek Kurdê Êzidî ya hatî bo Êzidiya divêt evê derfetê ji dest xwe nekin. Ku tu bêjî careke dî Êzidî û biçitin bi ser Ereba ve bit, bi ser Iraqê ve bitin ez dibînim mehal e. Piştî bi taybet piştî ev karesata. Ya 2014 bi serê me hatî. Me hala careke dî Êzidî ser bi Iraqê ve biçîtir bûn. Derfeteke zêrîn we hatî. Îro roj wek Kurdên Êzidî divêt evê derfetê ji dest xwe nekin. Mafê me dête parastin sedased. Bi rastî referandûm wek cografiyeta Êzidiya eva çêtirîn derfet e ku innehu cografiyeta Êzîdxanê biparêzit. Êzidî nizba wan nêzîkî 600 heta 700 hezar kesî dijîn Di Kurdistanê de di belavkirîna ser Şingarê, ser Welat Şêx, herdûk li van li Başî ku Behzanê jî bes referandûm û serxwebûna Kurdistanê çêtirîn derfet e ku cografiyeta Êzidiya bikete êk, nêzîkî êk biket. Ev 600 700 hezara piştevanên Miletê xwe ne, yê Kurdistanê ne, yê referandomê ne, yê serbixwebûna Kurdistanê ne. Eger ev referandoma bête yanî cîbecîkirin, ekîd eve dê bite wekî gotîn êkbûna Êzîdiya, cografiyeta Êzîdiya. Referandûm ez dibêjim bo Êzidiya geleke giring e. Em dibînîn dergeheke bo projekî meztir ew jî dewletbûna Kurdistanê ye. Li vê deriyê fera Êzidî dengê xwe bidin bo dewletbûna welatê xwe. Çunkî Kurdistan welatê Êzîdiya ye û eger referandûm jî bi ser bikevit ez di wê baweriyê de me dê bi dengê Êzidiya bi ser kevitin. Çunkî Êzidî xelkê Kurdistanê ne Êzîdiya zimanê Kurdistanê, zimanê Kurdî heta îro jî bi tenê li vê dinyayê hemûkê Êzdî duaya xwe dikin, rêwrismên xwe dikin bi zimanê Kurdî. Êzîdî bi tenê li vê dinyayê hemûkê wextê duaya xwe jî dikin dibêjin ya Xwedê tu hemû xelkê bisitirîne û tu xêrê bide hemû xelkê û tu jiyana hemû xelkê xweş ke û li dimayikê ya min Eva bo me diyar diket ku Êzîd mustehil in dewletek hebit li Kurdistanê. Destûrî Xwedê li Tawusî Milet. Selamu aleyk al qebûr enzil aleyk nazil aleyk minetî cinetî nûr ev hîmeta ele teala duayên min şûr Ji qewlî ên tê bizmî kin tê makî makin têm qulûb û mewan cihûr Ya îlahî xêr aleykum tan cihûr. Êzidî divê piştevanê her yanî piştevanê vê biryarê bin, biryara serbixwebûna Kurdistanê. Çengo Êzidî beşekî gelekî girîng in ji Kurdistanê. Ew Êzidî Kurdê resen in. Vê cih eger Kurdê resen ne piştevan bi pakî dê piştevana ya dewletbûna Kurdistanê bidin. Dewletbûna Kurdistanê babetekî gelekî girîng e. Yanî Netewe Kurd wek her netewekê mafê xwe divêtin. Divêt bite dewlet. Wekî meselen Tirk, Ereb her yekê dewleta xwe ye heyî boçî Kurdan nebitin. Boçî netewa Kurd dê kefte di bin hukmê neteweyeke dî de. Divêt ewê şik mafê xwe hebit serbixwebûn divêt. Wekî piştî serbixwebûna Kurdistanê divêt her pêkhatek dewleta Kurdistanê de divêt mafê xwe hebit, divêt mafê wan yeksan bit, ne êk bitir bit û ne êk kêmtir bitin. Kurdêt Êzidî jî yanî ça ça piştevaniya wan ken vêt wisa mafêt wan şike bibenê. Meselen vêt wekî her kurdekî binê di Kurdistanê de. Êzidî parçeke geleke ya gireng e di not Kurdistanê de û. Divêt ser vê axê bimînin û her wisa divêt heqê hemû kesî di Kurdistanê de hebit. Bo parastina ya Êzidiya ji Enfala çû hukum nehatîne kesekî mezin nehatiye ku Êzidiya biparêzit çengo me welatê xwe nîne. Vê ciheke me no Kurdistan bite dewlet, bite dewleteke sîstemekî îlmanî bo Êzidiya baş e. Ez bêjim dengê xwe bideme Kurdistanê vêt Êzidiya heqê wan î berçav bit. Vêt Êziya bo Êzidiya bîte diyarkirin ke Êzidî dê 100% vî welatî de dêne parastin û dê mafê xwe hemû hebin. Her ji bo serêxistina vê proseyê yanî dibînim Êzidî mafekê hey ku her ciyek hebit, her babetek hebit, yê girêdayî bi referandomê wicûda Êzidiya tu wê çendê de jî hebit. Em dixwazîn referandom ne bes bi ser bikevit, ne referandom bi referandom belkû serxwebûn hema yekser serxwebûn. Ez bawer im jî zemîne û kawdanê nêv dewletiyê herêmî jî îro guncaw in bo ragihandina dewleta Kurdî. Lewra ez bi delîve jî zanim, firse jî zanim, bangewaza min bo hemû miletê me, hemû gelê me yê Kurdistanê bi taybet Êzidiya jî ev ê delîvê ji dest nedin, hemû bi dengê belê bêjin bo serxwebûna Kurdistanê çengo zaminê parastina mafê wan e, mafê wan ê ayînî, mafê wan ê keltûrî, mafê wan ê komelatî, mafê wan ê aborî. Ev cînosayd û mêrgesatê serê me tên jî dîrojiya dîrokê de jî ji ber hindê Ku gelê me yê Kurd dewleta xwe serxwebûn nebû, em xwedan serwerî nebûne. Lewma dijmina bi hemû hewlên xwe hêlaya ku evî miletî jî bi nav biben. Bo nûmenê jî ev karasata vê dimayiya 38 ya bi serê xelkê me yê Şingalê jî hatî. Tu yê baweriyê da me ka Kurdistan wî demî dewlet ba, ev karasata bi serê me jî nedihat. Wextê Kurdistan bide dewlet dê mafê Êzidiyê ête parastin. Ev rêya dewletê. Çimkî dewletê dê sinûrê xwe hebitin, dewletê dê serokê xwe hebitin, dewletê dê muesesatê xwe hikûmî hebin. Bes li vê derê tiştekî giringî hey ew dewlete nête avakirin li ser esasekî dînî bête avakirin li ser esasekî netewî wek Kurd, Kurdê Êzidî, Kurdê Misilman, Kurdê Fela çî kesê zimanî wî Kurdî bitin bi jiyana wî ser vî erdê Kurdistanê bitin. Mafekî sirûştî ye, mafekî me yî tebîî ye. Kurdistan bite dewlet û Êzidî jî wekû pêkhateke kevnar ku di dîroka wan jî ye pir e ji berxwedanê ye, pir e ji trajedîya, ji pir e ji qurbanîdanê û dest ji nasnama xwe netewî bernede û dest ji ayînê xwe jî bernede ye. Ez bawer im bo wekû Êzidîya wekû pêkhatek heta ji aliyê rêja wan jî di nav Kurdistanê de nûneretiya wan, temsîla wan nav dam û dezgehên dî de, temsîla wan di Perlemanê Kurdistanê de, di hikûmeta Kurdistanê de. Teb'an heke tu bê şerê Êzidî, şerê Êzidî xir li gel referandomê û xurt vê dibite li gel Herêma Kurdistanê. Teb'an ez bi netîce şolê min li nav hemû cûnêt devera me de xasin şêxan nazih bin, penaberê Sûrî bin, Êzdî, fela bisima ez têkiliya min li gel hemû kesî heye netîce şolê min em xir tewecuha me xir bo Kurdistanê ye. Me divêt Kurdistana serbixwe bit û me divêt Taban berî noke ji bav û bapîrên me ji ev xebata ya kirî bo rojeke hosayekê referandom bête kirin Kurdistan bite ser serbixwe. Daxwaziyek me heye ji serkirdeyatiya Kurdistanê û Encûmenê Rîfrandomê ya Kurdistanê nûke deverên me wek Şingar, Başûk, Behzan, Şêxan êxine nav rîfrandomê de em herî muşarekê bikeyn rîfrandomê dengdanê de da em şik bîne tabiî Kurdistanê. Dengdana me bo mafê Kurdan yanî bide dewlet her mafekî her dewlet yanî her mirovekî hey mafê wan bît mafê xwe hebît û me ji mafê xwe divêtin ku Kurdistan bite dewlet û Kurdistanê jî gelek şehîdê dayîn û me ji her wisa gelek şehîd da gelek xûn me rêt û me divête firman ne bes bin û û bes xûn bête rêştin û Kurdistan bite dewlet û mafê me di wê dewletê jî de hebin. Ama em dê pirsyarê ji xwe keyn, erê hikûmeta Bexdayê hewel 2003 ya merkezî çi bo Êzidiya kiriye? Çi bo deverê Êzidiya hatiye kirine? Devera madda 140 çi bo re hatiye kirin? Bi tiriş têkdanê û malxerabkirinê. Yanî heta vê deqîqê jî şûnwarê te'rîbê bi ser me de sepandîne heta evê deqîqê jî. Rêveberiya çandinê me diwêtin, rêveberiya perwerdê me diwêtin, şaristanî me diwêtin, erzaqê me yê bi serê Mûsil ve. Heta vê deqîqê jî tiştek bo me nehatiye kirin. Ya fer ew e em vê derfetê ji dest xwe nekin û em pişikdarî bikin 100% paşeroja me dê geştir û baştir derkeve. Dewleta me bila medenî bitin, bila dewleta pêkvejiyanê bitin. Çunkî Kurdistan wekî baxçekî gula ye. Gelek gulê ti renga û rengê tê de dijîn. Em hemû li gelêk ciwan în. Wekî taveke biharê wextî kesk û sor li ezmanî diyar dibit, Kurdistan ya wesa ye. Êzî tê de heyne, fele ne, misilman in, cihû ne, sabîe ne, kakeyî ne, behaî ne. Ev ne hemû Kurdistanê pêk ve dê ciwan ken û hemû jî dê kene rengê ciwan wekî rengekî baxçekî gula ye. Kurdistanê ser bêxê û em ji bin destê zalima xelas bibe û em xêr û xweşî pêk bibin. Sebaret vê axê me hezar qurbaniyê dayîn. Ji nû em bên em biçîn Şoleka berovajî bikin çê nabin. Fem em wek Êzidî heker hat û me lazim e ji em dengê xwe bideyn ev referandoma dengê xwe em bikeyne êk bi rêka aştiyê bi rêka sindoqê dengdanê divêt em şingara xwe vegerîn. Çengû mehal e careke dî em li gel erebê şofînî bijîn. Xwedê çawa dê ka noka dê bêjin sobay xelkê qebletê ziviriye va. Gelo bav dê çawa li gel xelkê bi devera bi ec dişît. Bi çî bi çî şiklî bi çî şêweyê dê li gel dikişît. Divêtin mada 140 bi temamî bosta kiş axa me nemînit, axa Êzîdxanê nemînit, lazim bê dest serê Herêma Kurdistanê. Êzidî wekû pêkhateka serekî ya ya Kurdistanê zêdetir ji xelkekî dî dê xwe evê qeziyê danê nasîn. Neyar, neyarên doza gelê me dê muhawelê kin. Dê muhawele kin tesîrê ser hindek fîatê Êzdiya bikin, hindek Êzdiya ji hizra wan lab bidin, pê bin hindek dirişma de, tarîxa mileta de jî her ev kesna hebûyne, her ev çende hebûyne. Bes wekû bi giştî reyê Êzdiyayê diyar e. Ji bilî ku Êzidiya prosesê derbas bên hilbijartinê de jî rolê wan daîmen gel listê Kurdistanî de bûne, gel payrolabê Kurdistanî de bûne. Êzdiya îzbata kirî ku ne bes bi gotin û bi dirûşma, belkû bi kiryar jî ku Kurd in. û Kurdê resen in jî û em xwe xwedanê di vî xakî dinasîn bi tişt her kesekî dî jî û erkê me ye jî em xwînê jî birêjîn û em berxwedanê jî bikin û ku em bigehîne amanca me, amanca hera mezin ew jî ragihandina dewleta Kurdî ye. Kes nikarit Êzidiya û neteweyê Kurd jêk bike. Çimkû zimanê me Kurdî ye, dînê me Kurdî ye, duayên me Kurdî ne, dirozên me Kurdî ne, kulturê me xirê Kurdî ye. Heke noke kulturê Êzidiya ji nav kulturê Kurda rake, Kurda çi kultur nîne. Kultur xirê me yê di nav Êzidiya de. Ez ra'ya min innehu êzidî xîtaba wan êk bin. Yanî ku êk deng bin, êk ruh bin, êk giyan bin. Bêyî ku layenek li gel layenekî dî Çêdibit fikrê cêwaz hebin lê bilanekê xîtaba wan êk bit. Li gel wekî me gotî êk tişt bin li gelêk li gelêk biçin bo ser sindoqê dengdanê 100% esî mitekidim innehu dê jiyana wan berew xweştir bit layê layê aborî ve layê komelayetî ve hemû buwara de dê bi wan çêtir bin. Bes êk xîtab bin. Bi hemû qeweta xwe em berê xwe bideyne vê referandûmê derfeteke zêrî ne taybet bo Êzidiyan. Hakar hato em bi temamî û eva pêngava êkê ye bo dewletbûnê. Debxanî piştîngî babo wextê hindek cara me Êzidiya dê mavê xwe ew kiriba dê dê got baba bo heta noka hikûmeta Bexdayê biryar nede. Noka heke hat û ev referandoma înşallah dê ser girit û dewlet dê çê bitin. Hema em rast û xwe me mafê xwe xweşiya xwe dê em ji welatê xwe Kurdistana xwe em dê daxwaz dikin. Yefer em hemû destê xwe bikeyne êk, em axivna xwe bikeyne êk, em êk du qebûl keyn bo avakirina dewleta Kurdistanê çunkî xewna hemû kesê Kurdistanê ye û bi taybet xewna xelkê Êzîdî ye. Çunkî xelkê Êzîdî du zerîba didet. Wextê firman li ser Kurda têt Êzdî zerîba Kurdîniya xwe didin. Wextê firman li ser olê têt wek Êzidî, Êzdî her zerîba xwe didin. Ji ber vê çendê ez dibînim em hemû dengê xwe bideyn bo avakirina Kurdistanê û referandûm serkevitin. Ez wê baweriyê de me dê rolê Êzidiyayî berçav bit.